Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan xoşhal în careka dê em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku Êvara Badînan li rojan ên tête pêşkêşkirin em radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vê dê giftûgoyek bête kirin çaye û giftûgoya ya girêdayî wê bi rojê be yan jî ya girêdayî wê bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewên zor berêz ev rûke em rabûyne mêvandariya diktorê zor hêja Diktor Sergon Yoxena Zeya taybetmendê nexweşiyên difn û guh û gewriyê. Babetê me ya ev rûke dêş em bêjîniş enwanê wî yê diyar bîtin ka dê çawa bîtin. Em dê destpêkê behsê hindêkên ka ev nexweşiye bo çî hersêk di gelêk da ne, bo çî taybetmendî di gelêk da ye. Paşî dê heyne ser êk êkeyê ji vana çi difn e, çi guh e, çi gewrî ye. Her êkê dê hindek nexweşiyê twa diyar keyn û dê bo heweyên hêja diyar jî keyn ka dê çawa xwe parêzin li nexweşiya taybet heker em bijîn nexweşiyên yên werizî bin wekî dibêjinê yên mewsimî bin. Hindek pisyarên hosa dê digel diktorî hêne giftûgûkirin hînên hêja jî şên bi reya wan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara we bî dê gehîte diktorî. Diktor destpêkê tu gel bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara badîna. Zor spas kak Zor zor spas. Wekî me gotî diktor yanî wextê ku em dibêjîn diktor diktor ev filan diktor e yê difnê ye îlla daîmen yanî zorbey caran difn û guh û gewrî ye. Bo çî ev taybetmendiya hosaya her sêka di gelêk de yanî çi girêdana ba her sêk em bêjîn endamê leşî di gelêk de ku taybetmendî jî hosa di gelêk de hebît. Belê zor spas kak Bilbil. Wekî tu zanî meten dift û gelgerî girêdane mesahet xelf el enf em bêjînê. Belê. Nefesê cihazê tenefusê girêdaye. Ew her du girêdane gel guhî em bêjînê qenat ostakî. Ew wekî wekî kanalekê gelekî meşhûr ev qenat ostakî nav beyne guhî û difnê. Li wan de cara em bînin nisaxê tê bo guhî tê şit em bêjin eve xetayê difnate ye, eve persîv wel te kirî difnateyê girtiye lewa qenat ostakî hate girtin lewa tesîra guhê te dikir. Anên de cara em bînin gazinde ji geriya xwe dike dibêjit hefka min tê şit wekû belxemekî li ser heye em bêjin eve ne êşa geriya te ye eve êşa barabitir yê difnê ye ava difnê tê te xarê ser hefka te lewa va her sê sistema girêdane bi êk û du ve. Zor baş e. Doktor, giringiya va her sê endama bo leşê mirovî çi ye? Yanî heger êk bêjtin eve çend giring in bo leşê mirovî, êkê ji wana nebît yan em bêjin êkê ji wa bi kar kevît, çend leşê mirovî tûşî nexweşiyê dibîtin? Hema her cihazekê nîne cihaz ne muhîm bes ke guh bi xwe li hemî erda nivîsiye. Ez bêjim guh xwe muhîmtir e çav jî. Yanî tu ker bî meselen tu li ne li vî dinyayê jî tu neşê teamulê gel alemê bikey. Alemekê xas yê tabi'ê wan e. Guh mesûlê du tişta ye. Gulbûnê tu haş heye çi heye çi nîne çi diqewimê çi ehdath hene û mesûlê tewazinê mirovî ye. Eger ew ew jî têk çit tu neşê hema pirînî tu neşê pirê veçî tu neşê biçî bî. Ke difin mesûlê nefesê mirovî ye. Ehem udhu ew ez bijim. Sê thaniye meselen, deqekî du deqa nefes te nebe dê fetisî, dê xendiqî, dê mirî. Çend deve mesûlê axiftin e, mesûlê xwarinê ye, mesûlê nefesê ye, mesûlê belê e meselen do biçite xwarê. Her sistemekî bes ke guh tiştekî gelek gelekî muhîm e çunku tu dê munfesil bî. Em bijîn vê gavê ew cemaetê diker û lal alemekî tabi'ê xwe ne xas in. Belê. Hemû mucerred çava girêdane gel me bes ew xwe alemê xas e yê dixwe ne. Zor baş. Diktor, êkê ji van her sêka nexweş bît, çend tesîrê li ser yê dîket? Meselen heker guh êşa, çend tesîrê li ser gewriyê diket? An difin êşa, çend tesîrê li ser yê dî diket? Yanî girêdana va her sêka di gelêk bît, ê heker êk nesax bît, meselen destê min bêjît, hema dest bi tenê bît. Bes heker difin êşa, yanî we diket ku gewrî jî bêjît yan guh jî digel bêjît. Guhê heman Wekî me gotî ev e her sê girêdane pêk û dû ve. Me heye ev betana difna mirovî, êk betana ye, girêdaye gel qenat ostakî û girêdaye gel geriya mirovî. Her sê kat dene êk û dû, bes bara bitir em bijînê tesîra difnê ye. Difin daîmen xelel difnê daye tesîra geriyê diket û tesîra guhê diket an terîq qenat ostakî û an terîq an terîq mesahet xelf el enf wekî edabekê tête hefka mirovî. Guh hinde cara iltîhabatê ji derve em bijînê ne. Hin girêda nîne bi difna mirovî û bi geriya mirovî. Iltîhabat ji derve qenatî û ev sîwan el udn. Bes iltîhabat udn el wusta gelek girêdane qenat ostakî bi difna mirovî. Iltîhabat di gerê gelek nisaxê dibêjin wekî ew cemaetê piçekî hesesî jî ber re hene. Bêjî diktor hema da hefka min piştî hefteyekî deh roja hêdî hêdî serkeve tête pişt difna min dete ciyûbêt min. Çunku êk betane heye. Êk. Êk ev betana difna mirov ew mirov tenefusê pê diket. Êke girêdaye gel her duka resen de te lawa em bijin hev hev her sê girêdane pê ku duve. Bes xelelê reîsî difna mirovî de. Ew tesîrê pitir her duka diket. Zor Goha baş e. û gerî. Em dê parastinê vê berawird kein gel xwe parastinê ji hindek êşên dî. Kabrayek dibê dê bêşteyekî meselen cigara nekêşe da tu tûşî em bêjîn dîrî hemiya seretanê nebî yan tu tûşî êşeka dilî nebî yan heta dîmayê. Baş e em dê çawa xwe parêzîn yan em bêjîn va her sê endama parêzîn ku zî bi zî em nabêjîn her çi cara nexwe tûşî nexweşî bes Zî bi zî tûşî nexweşî nebin. Kabra heye heyf serdana çî persîf nehêtê. Yanî em çi bikeyn ku pîçek parastî bîn. Mewsimî da wekî xelkî xirekê wekî evrû kew min meselen persîf bête min ku vê gavê tête gelek xelkî zor sipas. Çi bikeyn dê parastî bîn diktor? Belê. Çend hefkê heye geriya mirovî û hencere em bijinê meşrûb û cigare. Ev her du Egerê sebebê reîsî bo seretanat in û êşit êşit pîs in. Wekî dî tiştê tîj in, tirş in, taziyatiyê zêde hedî, tîjatiyê zêde hedî ev e gelek tesîro xwe heye. Çend difne em bijinê hem bara cigare gelekî muhîm e. Toza ew ê sinaî şûl ken şin tiştekî bidan ne ber difna xwe da dî kêl û û bêhnê zêde hedî neête mirovî. Heger tu tişî persîv bû yêdî ew ew egerê tu ferq in meselen dest şiştin gelekî muhîm e. Heke tu etis kê meselen ser destê xwe etis ke ser destê xwe etis neke çunku ew ew pers ew virus tête destê mirovî çe destê êkê dergehî vedikey destê xwe eyalê xwe dide. Zor giring in heqîqet ev xale mirov ser rastî de. Eve gelek belave bit bo bo yêdî bo alem. Bes me tiştek heye bo guhî ew gelekî muhîm e. Û xelkê me ev e em me gelek behsê kir. Em bijinê dengê bilind, dengê bilind. Gel wextî esabê guhê mirovî têk çin. Gelek cara me yê gotiye cemaetê te ew ê sinaî şûl kin, ew ê hedadiyê diket, ew ê necarê diket. Dengêt mezin, ew ê ser xebata merkezî. Vê gavî cemaetê pêşmergêt me ne, Xwedê biparêzget. Em bijinê telqa, medfe, va tişta gel wextî esabê guhê mirovî zeîf bit. Egerî me gel esabê guhî çareser nîne. Heke esab mir, zeîf bû gelek çareserê wî nîne. Ne derman fayde naket. Me gelek cara me cihêlê dîtin yê biçîk 20 salî 25 salî esabê guhî ji bînî were çûye. Serko sere şûl ket eve çend sala himayeta guhê xwe nekiriye tiştekî nedane ber guhê xwe da dengê qewî negehnî û gel wextî esabê guhî têk çû. Ca ew tosa mixabin. Ev e dengê bilind gelekî muhîm e. Em bijînê mucerred gelekî besît e. Tiştekî bi daniye wextê demê demê dengê bilindê şûlkey. Tiştekî bi dane ber goyê xwe mucerred dengê qewî neçine goyê te. Ne tiştekî gelekî bi zehmet e. Ew yek wî dî em bijînê ev darkê diguha. Ew jî gelek muşkil e. Ew gelekî mişkene nav nav sîkê. Em bijîne nisaxî tê nexebite bi goyê xwe. Çunku bara bitir iltîhabatê ji derve goyî. Egerê wî darikîne. Di ê diktor ez tê xebitîm guhê min qepat bû. Ez tê xebitîm guhê min êşa, xîn jê hat. Xelet e, tiştekî gelekî xelet e em bijinê guh. Xwedê wisayê çêkirî bi xwe xwe paqij bit. Bi xwe qirêjê xwe derê xit. Û ev qirêj heker şema pîçekî guhî da mirî de gelekî baş e. Çimku tiştekî hamidî ye. Nahêlit fitriyata û iltîhabata di guhê mirov de çêbin. Bije ew darikî di guha gelek xelet. Em bijinê însaxê heke tu zêdê hedî fêr bû tu tehemilê nakey. Tu şê sişwarî istemal key piştî ser şiştinê. Heke tu derkevî sişwar ser teqekî xefîf ne gelekî germ hêdî hêdî li guhê xwe bide da hişik bid guhê te. Tê mirtah bî. An ew çine mezbehê. Me xwe teblîx kiriye ew di mezbehê. Ew darkê di guhan nedanine ser cihê di mexselê di medbehê. Piştî heke derkevin hemî tê dixebitin qenatê wan yê ter e yê nerm e pitir tê te birîndarkirin. Guhê xwe birîndar kin, tê şinin iltîhabata guhî çêbe. Zor baş e. Doktor bes geleka jî yanî tu dê hindek mirova bînî ev şem'e eva cenabê te got yan bijîn şema heta dîmayê ya bi guhê wî de şor bû yanî ya hatiye xwarê û berdewam jî ev e yanî rast e belko yekî heyvê carekê dê hindekê tin dê paşkê ev ew bîtin ya ku cenabê te dibêjî tu başiyê tu wê ne û başiyên xwe ne bes berdewamiya vê şem'iyê ev e ev e ji çi çêdibîtin? Ew hindek hene tebîeta wan. Em bijîne guhî pitir îfrazê şem'î dikin. Yanî tebîeta wî guhî pitir îfrazê şem'î dikin. Tu şî guhî paqij key meselen klînîsekî tu bes ji derve lê de wisa. Serve wekî em bêjin. Serve, serve em bêjin. Bes tu nebe yê kanalî de, qenatî de bi xwe. O bi zivirînî. Çunku bi zivirînî û yê dî. Çunku ew serê wî gelekî req e, pêtir birîndar ket qenata mirovî. Tu şik lînsekê bes ji derve lê de çi bala xwe nîne. Çunku heku digeh te ji derve ew xilas ew derket. Me çi muşkile li gel nîne. Bes îşkala me heku ew derket guha tu beyê guhî de hindî mezin e hema kanalî qenatî hemî qepat ket. Ew mecal nîne tu çi piştî û pal de. Tu bara bitir pal de defekê tavjîye ser tabelê. Qepat ke. Heku geş te virê ne tu şê klînîsekî me çi şikal gel vî şûlîn ne. Klînîsekî tu ji derve lê dey ew bi xaliyekî meselen tu piştî ser şiştî. Bes em behsî tişta nebene jûr ve di kanalê. Çunku ew qenat teqrîben du santîm e. Navbeyne qenatî û heta tabelê. Gelek me dîtî xwe gihandîne perdî yanî perdî xwe birîndar kirî. Û eve jî Xwedê wisa çêkirî qenat ne edl e. Ne tiştekî yanî em bijînê mestere edl e. Ne pîçekî xor e. Yanî ille tu guhî beye serî û beye piştî heta qenat edil bit. Ew jî ew jî êvê jî yanî ji Xwedê ye. Do guhê xwe birîndar neke. Em hem berra swîçe bidarkin, tişta mirov bete jûr ve. Îca gelek me dîtî tê xebitî û destî bi tiştekî ketî an êkî zerbekî lê day perda wî peqandî. Zor. Xîn jê hatî, dengî guhê wî giran bûye. Em dihîne ve ser perdê û peqandinê ya guhê xeta dawî. Bes em dê vêrî behsê Îltîhabata keyîn. Hewdanê di guhî diktor. Me êk hewdan heye, êk îltîhab heye di guhî de yan jî me ew jî çend cûr hene û em ê bêjîn kîşkê ji wan di nava civakê me de, di xelkê me de ew e ku berdewam qesta dev cenabê hewe dike. Belê. Tu şê guhî sê parçe ye. Me heye ji derve, guh ji derve, ew jî sîwan e û qenat e. Me heye perde û udnil wusta. Me heye udnil daxilî. Ew dibara bitir em li vîrî em udnil wusta dibînin û udnil ew ji derve. Ew ji derve tu şê bêjî şeme ew jî êşek e, gelekî mişe ye. Me heye wekî qunêrekî derkevit guhê mirovî de, gelekî mişe ye ew jî. Me heye fitriyata Mucerred guhê mirovî gelekî dixuriyet ew jî gelekî mişe ye. Û me heye em bijînê hesasiya guhî wekî egzîma, wekî ew kefişk gelekî digirit. Ew jî heve ev hemî êşit guhî ne ew ji derve. Me heye ema iltîhaba qenatî ji derve ka am. Ev êşit wisa bara bitir yê tavînê ne. Yê yê cewê germ, yê serşiştin gelek ew yê guhê xwe tê dixebitin. Me heye iltîhabat udnil wusta ew yê biçîk meselen bara bitir tê Guhê resen persî bû, kuxik bû, diktor eve guhî gele gelekî tişt. Ew em bijin iltihabat odin losta ew bara bitir tesîr qenat ostokiye. Bara bitir em li biçîka dibînin. Li emrê si salî heta 10 salî 15 salî. Çunku qenat ostokiye ew me gotî girêdayê navbeyne difnê û guhî ew nafan de gelekî biçîktir e û pitir edl e. Yanî pitir iltihabata xwe çine guhê mirovî. Uca gelek resen guhî êşit Heke tu îlac nekeyî çunku ew wekî edabekî dikevte piş perdê. Mefrûd ew edabê bi qenat ostakî bête xarê. Dê zextê zextê ser perdê ket hinde cara dipeqînin cira heş goyê biçîkî tê. Ci gelek ew li vîrê jî nisax tê diktor eve me îna bo guhî te îlaca difnê dayê. Em bêjine eve çunku girêdayê bi difnê ve. Eve xelel difnê daye lewê daye guhî de. Em me divêt qenat ostakî ve bi dew bête xarê. Me şekî dî jî heye ew fetre jî gelekî mişe ye em bêjinê wekî avekî dikevte piş perda. Guhî. Ew jî li biçîkatiyê gelekî mişe ye, ber qena tostakê çunku yê kurt e. Ew jî her egerê cûba ye. Yanî em bêjine hesasî difnê, persîv, heker zêde goşt hebit pişt difnê, meselen biçîkit gelek xirxirit kem şevê, ew qenat tête girtin, wekî avekî dikevte pişt perda guhî. Bara bitir me merhelê teleba gelek gazinde jê dikin. Mielim dibêjte dayk û baba kurê we hajênîne gelek. Yanî heko em gazî dikin, çar pênc cara heta zivrit. An dayk û baba dibêjin mal tilvezyonê gelek bilind ket. Dengê tilvezyonê gelek bilind. Ev êşe biçekî texîr bid bû çunku biçî gazindeş êşanê naket. Bes gazindeş sem'ê diket. Yani gulbûnê wî gelekî baş nîne. Uca têt em em fehs kin ama em seh kinî em zon ku ava pişt perde bî. Em dê va peywendiya werbînin doktor. Baş dê vegerine temamiyê. Şeyma êvar baş. Êvar baş Şeyma. Alo. Kerem ke Şeyma. Êvar baş. Ser çavê min piçek dengê telefizyona xwe kêm ke Şeyma. Alo. Şeyma demê me yê çî teker tu kerem ke ez barê me tu bijê yekê dî baxive niza min wisa guh lê heye. Heval bila biraderê dî kerem ke diyar e Şeyma neşêt baxivît. Kak Cemîl êvar baş. Kak Cemîl fermo. Elo. Êvar baş biraya ezîz Ser çavên min. Ser çavên min fermo kak Cemîl. Ev Xwedê bira sibê gavê Şingalê me guhê min yê çepê gelek xijexijê tê. Guhê te yê çepê? Belê gelek xijexijê tê. Bes xişexijê tê. Ev ji kengî were? Ji kengî were? Dengê televîzyona wî ye bilez ne. Kak Cemîl. Ev Xwedê bira eva teqrîben teqrîben heyveke ye. Heyveke naêşit? Na naêşit bes xijexij jê tê ez dibêjim dengê wisa toba wan e gelek xijexij jê tê vêya ez Tiştekî nêzîkê te nepeqiye. 91 a ez nikarim ewan cihaza jî kar bînim. Cemîl tiştekî nêzîkê te nepeqiye? Belê wela hindek cara hawin nêzî jî mama axê me qeqan ji vê dê dibêjim. Belê belê. Em dê bersivê paşê. Zor zor spas kak Cemîl dê hîviya bersivê mîne. Kak Hîşam mêvar baş. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Fermo. Ben çanim baş. Serçavên min zor spas. Ez xêratman mêvanê derdim destpêkê. Zor zor spas kak Hîşam. Baş me ji pirsyarekî eger zehmet. Serçavên min fermo bira. Bro ev teqrîbe ordê min difna xwe emeliyat kiribû bînî ciyû bin. Belê. Belê. Serê min ji ber hingî gelek gelek êşa pişt. Belê. Belê belê kerem ke. Min got min difna xwe emeliyat kiribû por serê min gelek gelek êşa ji ber rê difin piştî min emeliyat kirî heyfekê tenadî piştî dîsa gelek pêş heta nû kes gelek gelek pêş dora ji difna min hema xwîn gelek pêş xwarê ca min got Belê difna te difna te tê te girtin Hîşam? Difna min belê rexek girtiye rexek vekiriye yan şên te her du girtiye. Çi avek avek belxemekî jê nayêt? Ne jê nayêt bes min derşara min bixwe jî ne xwîn tê de tê xwarê. Temam demê demê serê te têşit îz'aca xwe ji ronahiyê û dengî dikey? Belê îz'acê ji ronahiyê gelek dikim ez xwe neçim tîzî çala xwe vekim. Û bina mala we ev êşe heye? Nexêr kesî nîne. Serêşan kes kes serê wî naêşit li mal? Ne kesî li serê min naêşit. Belê belê. Zor zor spas kak Hîşam. Kak Barzan êvar baş. Hevalan kak Barzan nemat gel me. Belê diktor te guh li her du ka bû. Kak Cemîl behsê guhê xwe Kak Cemîl behsê dengê ji guhî têt. Belê xişxişê dike te xişxişê têt. Ev e gelekî muhîm e ku çunga ev e bijît ev e heyvek e. Gelekî muhîm e mirov fehs ket. Eh. Gelek muhîm e mirov fehs ket çunku deng hinde cara tesîrê esabê guhî ye. Esabê guhî bi xwe. Bes ev xwe diristî lazim bête fehskirin ji derve û heta daxilî çunku şem'ê bi xwe we diket. Perda guhî heker îltîhab tê de hebit heker peqî bit we diket. Wekî ku cenabê te jî gotî yanî xwe parêze ji peq tişta. Ew ew behsê hawinê dikir. Îhtîmal tesîrê dengê bilind em bijinê înfîcar qewî em bijinê darbekê qewî re'sen esabê guhê mirovî têk çit. Ew mefrûd bête îlackirin ez serî xîlal sê roja hefteyek ne zêdetir. Ew du san bara pitir firêkene textîta sem'î û textîta sem'î dê bo me derê xit ka esabê goyî dirist e an ney dirist e an gelek hatiye xwar. Çunku ew du sa heke ser ve çit fetrekî dirêj îlac fayde naket paşingî. Dibite bi simae û ew îlaca wî dengî em bijîne tanîn gelekî bi zehmet e. Yanî dengî bi xwe gelekî bi zehmet e. Bes bo me gelekî muhîm e em zanîn egerê wî çi ye. Çunku me êşek du êşa hene tabi'ê me jî mirovî ne. Tu lazim zîtirîn wext bê teşxîskirin. Zor baş e kak Cemîl, hêvî dikên zîtirîn wext biçe em bijîn def nojdarekî. Kak Hîşamî cenabê te agahdarî ser hebû behsê cî û bêt xwe diket û Eve gelek me muşkile emeliyata gel kak Hîşamî heye. Gelekî tên serê min tê şit emeliyat ciyûba. Re'yê min, ke re'yê min, çunku eve hemî re'yê min. Hindekê hene bijin eve tesîra ciyûba hindekê hene bijin ne. Bes bi re'yê min ke am em bijinê ciyûba hin naket ev ser êşana behsê diket. Cû bara bitir ser êşan pê dihesî serê te yî giran e. Xaseten fetra spêdî. Bes ne ew êşan e qewî tu neşê şûl key. Ne ew êşan e qewî tu z'aca xwe ji ronahî û dengî bikey. Ne ew êşan e qewî te dexilê bi şûlê mirovî biket. Ne ew êşan e tu biçe xurfekî da denga neêne te. Em bêjin da ronahiyê hosta nebî ronahiyê. Êşana cû ba bara bitir tiştekî thanewî ye ke ser êşan tê de hebit. Eger ez yanî eradê fer ferî cûba difin girtine û belxem e. Ew behsê kir got kitekî tête girtin kitekî vebit. Ev em bijîne hesasî ye. Ev ev Bes niştegeriyek jiya bû kirî û her çareserî Ev ev muşkila me. Daimen ew xwe hesasî ye jî. Tu emeliyata bûyî bikey, fetrekî dê dibêjî diktor ez gelekî baş bûm. Piştî hingî ziviriye ve. Ev e tiştekî gelekî xerîb e. Çunku hema ji bîdayetê teşxîsa wî elekserî xelet bû. Yanî ev e ser êşanoyê em bijîne ev ê bara bitir şeqîqe ye. Em bijîne ciyûba welê naket fetrekî çunku ciyûb heke te hebit teşmê je dê hebit. Gelek cara em bijîne nisaxî heke ser êşana te dest pê kir piştî zerbekî bi difna te ket difna te xar bû eh tu dê îstîfade ji emeliyata key. Meselen ser êşan nebû. Hadîsekî kir difna wî şikest. Belê. Hate rexekî meselen. Dest pê kir ser êşan gel. Heker piştî hingê bit Tu heke emeliyata difnê bikey dê gelek îstîfade bûyî ser êşanê key. Dê serê wî gelek tena bit. Bes heker difna wî herî kevin bit meselen çi bela nebit şinî ser êşan bûyî dest pê kir û belxem nebit. Xwestina belxemekî zer û kesk belxemî zer, kesk bes spî nebit çunku spî yê hesas yê em bara bitir bijin. Bes yê zer û kesk ne ev em bijin îltîhaba cûba. Xwestina fetra spê dê ev ev e piçekî ser êşanê diket. Bes ku am ew behsê dikir ev e hesasî ye. Hesasî çi eleqe bi ser êşanê ve nîne. Em dê va peywendiya ji wer bîn ser hêlê ne. Babê Ehmedî êvar baş. Êvar baş. Elo babê Ehmedî. Çane doktor başî? Ser çava. Kerem ke babê Ehmedî. Birayî du pisarek min hêsek. Fermo babê Ehmedî. Parsî min ay neşî derkeftî şeşmangî. Belê. Îja min adan ay bi sê carek ha parsîsê de çi çi rawinek det mana wê çi ye? Belê. Tênegeştim bilê. O ya zî belê? Belê belê berdewam be berdewam be. O ya zî zî ena zora hefta min pêşî tune gel parsîsê de xwe serê min giran dike ev çi? Belê. Xelas. Memnûnî te me zor zor spas. Siham êvar baş. Siham êvar baş. Alo. Kerem ke. Selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Ser çavê min. Dest xweşî li karê we dikim. Zor zor spas Siham xan. Xêr hatina doktorî dikim. Zor spas kerem ke Siham. Mamosta min pirsiyareka heye. Fermo ser çavê min. Mamosta daimen daimen bi nêzmet hişk kin û bêhna min a teng e daimen. Belê. Têne girtin. Bêhna min bêhna min a teng e û difnê min hişk in. Têne girtin. Ez belê e. Kiş rexê pitir, rexekê herdu. Hema herdik herdik daimen herdik hişk in û û bêhna min teng e daimen. Cigare cigara li mal hene? Nexêr. Rîha mueterata gelek îstimal Ne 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 ew ne ev bet nîne. Fas. Seya zor zor spas. Ser çav. Zor zor spas. Memnun. Me peywendiyek heye hevalan? Belê. Zor zor spas. Doktor cenabê te hayî lê hebû, Babê Ehmedî behsê persîvî kir û hatina persîvî û şirînqa şeşheyvî. Yanî bît heqîqet me eve hinde cara li cadê jî gulê bîtin hinde bira dera dê persîvê tê. Mesela yekî wekî min dibiştê here bixwe şirînqekê bi dane hinde heyvê dî persîv nahête te yan em bijîn filan êşe nahête te. Tiştekî hosa yê zanistê nojdarî heye. Tamam, ew ne persîv e. Ew me şirinqekê heye em bijînê dî Biştê her hatiye min biştê min dana ku nehêt em bes Ew ne persîv e, ew ne persîv e. Me newekê heye hesasî heye em bijînê. Difna mirovî tête xwar, sojit, xuriyet, bênê jî, av jî têt. Tamam, bes tah tê danîne. Tesîra geriya mirovî tê. Ev em bijînê hesasî difnê. Me newekî şirinqe heye em bijînê dîpomîdron. Dîpomîdron ne şert e. Bes şûl ket betê cismê mirovî de. Me heye 40 miligram, me heye 80 miligram. Me heye nisax yê îstîfade lê ket şeş heyva, me heye lê nisax sê heyva, me heye heyvek, me heye çi îstîfade lê naket. Me heye ma derzîkekî danit û salê hemî gelekê baş e. Ev e em bijînê hesasî ye. Me heye ne persîv bi xwe. Persîv çi ye? Nefsê va erada. Difna mirovî tête xwar, mirov dibênijit, hefka mirovî sojit, leşê mirovî giran e. Tahekî xefîf mirov heye, ên tawê mirovî çite 38 ê wisa kuxkekî besît li gel heye. Me bû mûyî jî heye, me heye me telqîh înfluenza heye. Vê gavê heye mişenet nav merakiza heye. Em bijine nisaxê ew gelekê tê tê xwestan meten taleba ew erdê izdiham gelekî dewam dikin. Bila bi xwe danin em dibînin gelek îstîfade lê dikin. Yanî zîbzî persîf nayê te mirovî. Vêca ew dimînit ku ew hesas ye, ew behsê diket, bo re pitir hesas ye. Em bînin nisaxa dî fad'e heke parêzê gel biket, fayde diket ev fetrekî dirêj şeş heyva salekî îhtîmal fayde diket. Bes heke parêz parêzê neket, parêz çi ye? Cigare ye, an şûlî ne toz bit, an heke şûlê malê biket gelek fas û û ev sibxa pirçî meselen em gelek jinka dibînin ev sibxeyê rastî karîte ye yanî bênekê têxte mal hema te hesasî jî nebit, bo te hesasî çêbit. Em dê pitir serwîs biaxivîn, em dê îstîfada xelkî keyn. Heku heku te pers hesasî hebit. Ya zalama taybet. Tu persî parêzî xwe nekey. Tu deh şiran qabdanî her fayde nake. Sibha perçê doktor tesîrê em bijîn endamên diyên xêzanê diket. Taban rîhet têxte têxte malê. Heke te hesasî basît hebit mesela gelek cara biçîka tên hesasî heye. Koxik heye. Belê. Em bijne eve çend dermana bideyî fayde naket heke xelel li mal neçit. Mesela xelel mal sibxe mesela. Ew hindek hene xwenîtowan 24 saet muatarata tê de hene. An hindek hene 24 saet çi baba çi biraya çi dî cigara li mal hene. Ev cemaetê hesasî em bijnê halê wî halê zext e. Halê halê sukerî ye. Zextê mesela gelek nisa xwe tên doktor eve zext heye. Parêzî diket e. Bo parêzê zextê û sukerî gelekî mişe ye nav xelkê me. Gelekî Thaqafekê am me tiştê donî naxwin, tiştê sîr naxwin. Bes ew ê pirê biya saxê dibînin e. Bes bo hesasiyê ez nizanim her hizir diket ne bes derman in. Ne em bijînê hesasiye 50 sedê parêz e. 50 sedê em bijînê êşit destê nisoxî de. Gelek cara nisoxî ama xwe parêzê diket hewcê dermana nîne. Doktor te çi axiftinek bo wê deykê heye ewa ku biçîkê hêşta biçîk ne şert e du sal bîtin yan kêmtir Jin kedê sibxê lînokê di xwe de hez dike can bît û heta dawiyê ewî zarokê jî dê lê de. Ew sibxa pirçê de bîtin nefsî wê bênê ya ketiye malê xirekî û ew biçîk e. Tu mesûlî bi xwe. Bes tu ne mesûlî vî biçîkê hosta ez serbextê te ye. Ev e xeletiye yan ev e bîtin caniye û nazdariya wî biçîkî ev e. Ez bijim çi canî tê de ne çunku tu tu hizir ke meten biçîk e cihazê wî ne wekî te ye gelekî hesas e. Ew tişta tu tehemilê bike çunku ser ser te gelek tiştê dihatîn menaa bo te yê çêbû. Cihazê menaê te yê şûl ket şit tehemilê va şûla diket. Besî salekî û du salî û sê salî hişta va şûla cihaz menaa wî û cihazê tehesûs hişta fêr nebûye ser va sibxa û rîha. Îca dî gelek têk çit meselen eger Heke hesasiyê hebit gel îltîhabata îhtîmal wez'î wî têk çit. Ev qenatê borî hewa, nefesê yê wî gelekî teng in, biçîk in. Bi gavê tu koxik bê te te tesîrê te naket bes koxik û sarma bê te biçîk î ev hencera wî gelekî teng e ne şert e hencera wî qepat bit xendiqit. Tu vê ronegehî bigehînê xestî. Bênayê resendê teng bit çunku qenatê wî gelekî teng e ev qenatê borî yê tenefusê nefesê. Doktor em dê bersiva Suham Xanê deyîn behsê hindê diketin bîştên berdewam her du difnêd min tihişkin û bêhna min ya teng e yanî. Hişikbûna difnê ka am em em gelekî muhîm e mirov pê te fehskirin ka înhiraf heye an ne çunku heke te înhiraf hebe mefrûd mirovê tebîî heke mirov nefesê bikêşe dîwara nekeve dîwara difnê resem çi te cihazê mecra tenefusê bi çi te xwarê heke piçekî xwar bit Difna mirovî hewa vê dikevit. Difna mirovî heşik ket çunku ev zixabata ew ê mesûlê tenzîfa difna mirovî heşik ket. Liv livîna wîn gelek nabit. Egerê wan mesen gelek me dîtin siplêt gelek tesîra xwe heye. Em bijînê hewa hişk e yê siplêtî. Çi tekî bit çi tebrîd bit gelek tesîra xwe heye. Her duk. Sar û germ. Cewê me ka am ev mintiqa me gelekî hişk e. Siyare maşallah gelekî dimişene. Xanît me hemî sê tabiq û çar tabiqên bê dar û bar in. Elhamdulillah vê gavê ev cezira wesatiyê me gelek darûbar hene. Gelekî baş. Me behr nîne, me rutubet nîne. Gelek nisaxa gazîndê dikin em bijîn diktor heko em çine sefer difna me û geriya me sax sax bin. Heko em zivir nevêrê careka dî dest biket ev meşakilê difnê û geriyê. Çunku cewê me rutubetê de nîne hişk e. Em em hez kin çend rutube hebit bûyî gelekî baş. Ew tu wekî vî em bijînê difna xwe texsîr neke bi şiştina ava xê. Ava xê şişt bi xwe li mal çêket gilasekî keşkekî xwe û têk de difna xwe pê paqij ket. Rutubetê gelekî baş e. Xwe parêz ket ji cigare, ji rîha, ji fasê, sibxê, siplêtê çend ji siplêtê nede te şûlî gelek gelekî baş e. Çunku hewayê hişk e tesîrê difnê gelek dike. Dêva her du peywendiya ji wergîn biradera zor pisyar hene heqîqet. Kak Xelef êvar baş. Êvar baş, demê we baş. Serçavên min zor spas fermo. Çawa xêr Adnan. Memnunê te me. Spas. Memnunê te me zor spas. Ez pirsyareke doktorî hene. Belê. A min hencera min hencera min cara xwîn jê tê û difna xwe xwîn jê. Belê. Cigarkêşî? Difna min jî xwîn jê tê û hencera min. Cigarkêşî? Cigarkêşî? A. Cigarkêşî. Emrê te teqrîben? Emrê min. 35 sal. Doktor pisyar lê bike ka tu çenda dikêşî. Belgamê min kejî tê Çi tamam meşrûb tişt nînen meşrûb nave xwe. Belê. Her ev e bû kak Xelef. Arê wala bes mehda min jî diger mehda min jî diger tî penceran. Belê. Belê. Zor zor supas bû te. Kak Tehsînê var baş. Kak Tehsînê var baş. Elo êvar baş kak Tehsîn. Êvar baş. Ser çavê min fermo bira. Selam dikin. Zor zor supas fermo. Ma sualek ji doktor heye bê zahmet. Ser çavê min kerem ke. Dengê kak Tehsînî çû hevalan. Ew suala me niha jî doktor behs kir heger difin girtî bê zirarê şeqîqe dike yan na? Heger difin girtî bîtin. Belê ya. Ê. Tesîrê şeqîqê dike. Hey. Belê. Û difnê me jî rexê çepê girtiye hindek cara. Belê. Belê. Nefsê nefsê rexê serê te têşit. Belê ya. Yanî şeqîqa me ya hey. Ma me xwe min xwe şeqîqa ye hey. Ne ne ê ez zanim bes înhirafa te ser nefsê rexê ser êşanê ye. Xwedê yê difnî rexê çepê girtiye bes yê şeqîqê mistemir e. Mistemir e ne şeqîqe vêca her du rexê serê te têşin a rexekî pitir. Ne yê çepê bitir dîşê doktor. Rexê difnê. Rexê difnê. Rexê çepê bitir dîşê. Belê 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 tamam. Zor zor supas Kak Tehsîn. Em dê çîne navbirê doktor paşê em dê bersiva hevala deyn û timamiya êvara badînan. Gel me min bîneran piştî navbirê timamiya êvara badînan e. Mizgînî Mizgînî, Kompanya MSN rabûye bi daşkandineka mezin li ser bihayê trombêlên xwe ji curê Sankyong bi rêja 45 ji sedê. Ev ca vê derfetê ji xwe neke, seredana kompanyê bike û bibe xwedanê trombêleka Sankyong. Girintî û pişkinîna trombêlê bû mawê du salan yan 100,000 kîlometr. Kompanya Sankyong Duhok Cada Barzan, Penzînxaneya Iraq Oil. Mizgîniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawelatiyekê mobayleka ji jorê Amsterdam bî wan bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirî. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam bê wan. Trombêleka Kia Carens ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê li destpêka salanî ye. Vê delîvê ji destê xwe neke qesda kompanya Amsterdam bike. Kompanya Aras Aras bo çêkirina hemî cûrên kewanterên metbexan, jûrên nivistinê bo biçîk û mezinan yên îtalî û tirkî bi şêweyekê profîşnal. Bo çêkirina hemî. Pencer û dergehên darî û plastîkî. Bi baştirîn reng û qebare, bi şêwê darî û plastîkî. Dergehên me dijî sermayê û germê ne. Em berhevîn dergehên darî û plastîkî dirust dikeyn bi şêweyekê serdemane. Her li aras firotina mekînên tirkî hene. Kargeha me dihête birêvebirin bi destê karmendên şareza û bi spor di vî barî de. Kompanya Aras Duhok KRO beramber Nexweşxana Şîlan bo peywendîkirinê 0750 445 77 11 0750 424 62 60 0707 445 77 11. Kompanya Aras. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Temamiya êvara Badînan e. Belê doktor ji biraderên ku têlefon kirîn kak Xelef bo behsê hindik ket ku gewriya wî û em bêjîn difna wî berdewam bêjîtin xwîn jê têtin çareserî çi ye doktor? Ew cigarkêş e. Belê cigara jî dikêşê tu sîhû ez barê min pênc sal e jiyê wî. Bile bes gelek muhîm e. Madem cigarkêş e gelek muhîm e mirov ku fehs ket. Sehkete difnê ji nav de zêde goştek hebêt, iltîhabat hebêt, mucerred iltîhabat abatane gelekî besît e yanî tiştekî besît e. An bo geriyê meselen kiam meselen bo xîn ji devê mirovî têt. Em bijîne ya me ji difnê tête xwarê ser geriyê ya em me pidiyê ne gelekî muhîm e. Pidiyê mirovî yanî dond mirovî heke zêde hedî tesewuz bin dete pidiyê mirovî. Ci ew bes bara bidire ew fetra spêndine. Mirov sehkete ezmanî, bin ezmanî, sehkete belaîma, geriyê, sehkete hencerê. Xwe behsî me eyda xwe jî dikir. Belê belê. Ew ew egerî wî bileks in. Ew ende cara nisax dibêje dîktor heke elîncî an di rabûnê bû min çêbit xîn gel heye. Ew gelek cara muhtacê nadorê ye. Bes ke am ev e muhtacê mirov fehes ket. Nadorê difnê mirov çêket û çite xarê heta geriyê û dî fuwedê heker me sebebê dît û wî hindê ye Em îlaca wê hindê dikin. Heker me dît yê geriyê û difnê çi bala nîne, hinde cara muhtacê nadorê meîdeyê yê merê û yê meîdeyê ka sehkene meîdeyê jî Zor çar. baş e. Doktor em hêne ser pisyarê xwe me behsê wê gavê guhî û perdê dikir doktor. Peqîna perda guhî çareserî bo heye yan ne? Belê bû ne. Heker heker tabi'ê darbe bit em bijinê. Mesela me vê gavê got Belê. tiştekî vê ket û perde peqî. Belê. Bes mijara çavê xwe bi detê em bijinê bi tirş 95 heta 98 sedê digeh te êk. Belê. Çavê xwe bi detê çi ye? Av neçite. Demê serê xwe şut. Bambî bikete zêtê de. Dev xwe gehî te êk. Geh te êk e mucerred wekî cildek ev e. Peqet û zivir te e. Av neçite. Kif neket qewî difna xwe kif neket. Wekî min bîdayetê me pê da îşaret pê da. Girêdayê gel qenat ostakî. De cara iltîhabat cû be dete guhî iltîhabatê tixtê. Ev herekê neket. Gelek caran sax tê diktor sehkê ku xwe bideyî dê difna xwe girt û devê xwe dê pif ket. Bî sehkê hewa ji guhê min çit. Ev ev bo wî nisaxî ew perdewî peqî gelekî xeter e. Ne xeter e yanî nahêle guhî geh te êk. Çunku perde muhtac bi peyva Heta hêdî hêdî bigeh te êk. Ew bi herekekî wisa di tabela xwe careka dî peqîne. Ca em bijinê vê herekê lazim ebed neket. Em bijinê serma, persî, kuxik zê îlaca xwe bike xastan be xaxit difnê daş qenat ostakî nete te guhê te. Zor baş e. Êkê ji biraderek ak Tehsîn bû ku pisyar kî diktor behsê hindê diketin bîştin difna min ya çepê ya girtiye û hewasa behsê şeqîqê jî diket her Heman cihê em bijîn rexê çepê. Çareseriya wê çi ye? Belê, ev ev pisyarek gelekî muhîm e. Em bijîne nisaxî, heker tu hatiye emelîkirin, em zanîn ser îşana te ser nefsê rexê ye. Eger tesîrê xwe heye. Çunku hinde cara ev dîwarê difnî vexet ket ser va esabê ser û çava. Ser îşan çi şeqîqe bit çi dî bit qewîtir lê diket. Qewîtir lê diket. Em bijîne nisaxî heke me tu emelî kirî. Em çi zeman nadene te ku sedased serê te êdî nayêşit. Çunku şeqîqe girêdaye bi difinê bes ne em bêjin sedased çunku gelek hene difnehonê edle û çi bala nînin em nifrasa bi wan girin û bes şeqîqe heye. Bes em bêjinê ewil êk newbêt têne te elek ferdî kêmtir lê ên. Mesela heke peyvê bine pênc şeş cara îhtîmal bite carekî du cara. Û şidda newbê heku bête te elek ferdî xefîftir lê êt. Mesela Hinde caran dî dibêjin hindê qewî ye dikêşe du roja sê roja. Ne em dê bêjin dê kêmtir lê êt. Bes ku ji bînî were sax bî em çi zeman nadan mesela sada bes ekîd dê baştir lê êt. Çimku mesahetê nefesê wî dî gelek baştir lê tê. Zor baş e. Em dê du peywendiyê dî wergîn ev e dê bine dîmahîk peywendî çimku pisyarên me heqîqet gelekên win. Kak Nezîr êvar baş. Elo êvar baş kak Nezîr. Alo. Êvar baş. Serçavên min. Êvar baş Seyda çawa yî? Serçavên min zor supas fermo bira. Seyda ker zehmet nebe xêrat nebe torî. Zor zor supas e serê min. Ez çek dengê televizyona xwe kêm ke hevalê berêz. Belê belê tamam kêm kem çekê. Sax bî Belê tamam. Belê. Kêm ke êdî kêm ke. Aa dirist e nû Belê kerem ke ser çavê min. Kerem darbî pirsara me ew e ku guhê min hema her wext giran in. Belê. Hec ku wek zanim tiştekî zêde wek hewakî ye wisa guhên min de. Belê. Emrê te çend e? Kak Nezîr. Emrê min ez mal 53 me. 53, şist yanî çend? 63 sal. Belê. Erê erê 63 sal seyda. Belê belê. Naêşin? Na walla naêşim. Bes te pêt hesim giraniyekê bi wêt bida. Binemala we ev êşe heye bi guh giran? Nexêr, na na walla. Tu pêt hesî her du rexin an rexeke? Xwedî her du rex. Her du rexin belê. Belê. Her ev e bû mamosta? Xwedî em her ev e bî vî caxtiya sican ji çime serê xwe çûm ez xwe xwar kim avê ava tênşîr kim ez goya xwe de paşê xwe xwar dikim can ji awsta çekê vet bin ez pêt hesim çêtir dibin. Tamam. Difna te yê baş e mam Erê. Belê. Difna te yê baş e te çi muşkilê difnê arîşe? Nexêr çi muşkîla min ya difnê îna we bes gohan. Belê. Ser serê min dê bersivê de înşallah mîne li hêviya bersivê mamosta. Peywendiyeka dît gel me bû hevalan. Kak İsmail êvar baş. Êvar baş tu xwe çawan Ser çavê min zor zor spas. Fermo bira. İsmail Singarî te re. Ser çavê min fermo bira. Min seydan serê min dîm tîşê seyda. Serê te têşît? Belê ya. Tamam. Her ro ya? Erê her roh ma heta werzê salê serê min tîşê. Spêdê ya nîvro şevê? Xwedê wekîle bi şev û rojê hema dîm. Difna te çayê baş e? Na min baş e. Wek ez xwe ez xwe bişom bîtir tîşê. Ge havînê jî xwe bişom hem serê min bîtir tîşê. Ne difna te neyê girtiye, te çi belgem nîne? Na na difna min çi nesaxî difnê û xencerê nîne. Yanî tu dibêjî li demê ser şîştinê pitin difna te têşît? Heke ez ez serê xwe bişom bîtir serê min tîşê. Tu îzaca xwe şirinayê nakey, dengî nakey? Na na. Demê serê te têşit? Bes berî niha seyda berî ve du sê sala nesaxiya tîfo li ba min çêbû. Tîfo? Belê belê. Ha bes niftegeriyê xwe çim digirim bo bo tîfo nema li ba ta. Belê. Belê. Zor spas. Me got bo dîmayek peywendiye bes heval li ser hêlê em dê vê jî wergirîn. Hêlîn êvar baş. Êvar baş kak Bilhin. Ser çavên min zor spas fermo. Serama diktorî ke. Zor zor spas kerem ke. Pirsyara min du pirsyar hebûn. Pirsyara min a yekê ez hebişme na rexê yekî ve ez jî bersivê vedigirim. Wextê bersivî şada min 15 roja 10 roja ez yekser te min navgê xwe neşim serê xwe ji bilind kem. Belê. Av av ji difna te tê dixwar an belgem e Hêlîn? Na bes av e. Av e rûn e. Belê a rûn e. Bênî jî? Belê. Bênî jî? Erê wela berdewam pê dikijim. Berda çavê te nasojin naxwirîn. Çavê min dixwirîn yanî serê min kes pêşî û goçikê min jî şayîşa hey yê diye nîv ker yanî kuçikekê min nîv kera keftiye tê de. Belê belê. Te textê çi kiriye ey gohî? Min a çêkir a ki te tizeka dereka nexweşî. Çend bû çend bû dereca wî nizanî 40 bû 50 bû? Xwedê ca nizanim me. Û goyê dî goyê dî baş e? Bi hêviyê baş a bes wextê ez serê min pêşî antiyo rabim gurçikê min yekcar dereca gize gize wî bilindtir dibîtin. Belê. Belê. Pisyara dî çi bû Hêlîn xan? Ê ew bû êkiya bersivê êkiya guhê bû. Belê. Zor zor spas memnûnê te me. Gelek memnûn kak Zor spas ser çavê min. Kak Nezîr behsê guhê xwe dike doktor bîşt herdem giran in û jiyê wî jiyê wî dirêj bîtin 63 salan. Ew gelek Rêka avê jî gelek cara bîştî wextê ez avê dikem ê ser şîştinê de bîştin ez newekê mirtahî jê dibînim. Hin girêda pê vê ne ev e bi tir girêdayê bi emrî ve. Belê. Ev êşe gelekî mişe ye gel emrî em bêjin çawa çavê mirovî zeîf bin çawa mirov siz bit mirov neşê pirêve çit baş peyt bit esabê guhê mirovî em hemî tiştê mirovî ser 40 salî dest pê ken hêdî hêdî têne xwar. Gelek muhim e giring e bûyî ku mirov textê tê çêke textê ta guhî gelek muhim e em seh kene esabê guhî çawa in. Çunku ev emre tiştekî tebîî ye em bêjin em bêjinê yanî prosesê tebîî ne ku guhê mirovî pîçekî giran bin gel. Dibî dibî ji bo filan kes wisa ne bo filan kes wisa ew ne şert e. Ew dî cînatê mirovî ne ew yê dî ne. Zor Êk heye çavê tu heta heta Durust e bê mişkîle. 20 salî mandara danit. Bes gelek muhim e bûyî textît bête çêkirin. Em teqrîben bêjin heştê sedê notê sedê êşit emrî ne em bê. Esabê guhî piçekî zeîf. Zor baş e. Kak İsmail behsê serê xwe diketin bêjtin berdewam têştin û berî nûke jî hindek êşên dî hebû ne wekî tîp û lê bû heta Ev ev me me işkal gel vî heye. Ser êşan bora bitir diktor min cûb heye min cûb heye. Ev çi eleqe bi cûba ve nîne. Cûb wisa ser êşan ne. Taban ekser sebeb em bijinê bo ser êşanê em bijinê ser êşana te'bê westiyanê. Westiyane. Tefkîr e, hizr e, westiyan e. Bes heker berdewam jî bîtin. Zixoxê di heyatê ne, muşkile hene, tişt hene. Ser êşanekî wisa ev menteqe berdewam e. Ne ser êşanekî wisayî qewî ye, mirov şit gel jit. Be ser pê dihesê serê wî giran e, ney xweş e. Çunku eradê dî cûba nînin ev e. Çunku bi nisbet şûlê min ez gelek li cûba digerîm. Cûb wekî me got difin girtin û belxemekî zer xwestin fetra spêdî heke tu rabî. Gel hefkê û kuxkê û hasetê şem xwe şûl naket goyê mirovî giran bin. Bes ew tosa gelek muhîm e çavê xwe fehs ket. Mirov sehkete guha ka çawan e, sehkete didana ka çawan e, sehkete cûbî tu çawan, sehkete geriyê ka çawan e. Heker va sebabê am medana nerexekî em bara bitir hizra te'bê westiyanê dikin. Belê hêlîn behsê persîvî dike dibiştine zû verdigirim yanî hev çime dev her êkî dî persîv hête min û pitiriş 15 roja jî dibîtin mînîtin ev persîv e. Ew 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 jî her em kene qalibê hesasiyet. Persîv zîb zînayê te mirovî. Persîv heker bête te muhtac bit fetrekî xweş çunku menaa bo te çi bit. Heta careka dî persîv ke persîv. Bes hesasiyê ne. Muşkila me hesasî û persîv her du eradot wan gelek nêzîkê ku du ne. Xuryan e, bênijî ne, av aveke rûn ji difna mirovî têt. Taban aveke rûn ji difna mirovî têt. Heke fetrekê dirêj kişa ev e pitir em qalibê hesasiyê dan. Çunkî persîvê bora pitir tehwîl bin ciyûba, iltîhab ciyûba. Em bijîn heta hefteyekî persîv e. Ser hefteyek heke bû belgem zer û kesk eve bite iltîhab bekteriye yê ciyûba. Eve yê tosa em her bijînê berra parîz e. Zor baş. Gelek gelek muhîm e. Doktor, dehê min gelek kêm maye ez dê hindek pisyarê destnîşankirî heqet li cenabê te kem. Hindek mirov zor xirxirê dikin doktor. Yanî yan dê xirxirê ket yan dê sîrsîra didana ketin. Eve bo çi vedigerîtin? Xirxir xirxir çi ye xirxir? Hewa nav mamarekî teng rê veçit. Tamam? Tu dê ji girî serê difna mirovî. Heta gewriyê. Û tê mesahet xelf el enif dê êye geriya mirovî belaîma û hencerê û em bijinê thulthê exîrî ji ezmanê. Tamam? Ca çi sebeb ji vêrê bit û heta xorê. Înhiraf bit, zêdegoş bit, iltîhab cuyûb bit, el biçîka gelekî mişe ye, em bijinê zêdegoştê pişt difnê û belaîma Ev tiştek gelekî mişe ye. Yê dî dê ye geriyê, ev çişka devê mirovî hinde cara gelekî mezin e. Belaîm gelek mezin bin. Ezmanî zêde hedî mezin bin û hencara mirovî. Bara bitir ew em bînin yê diqelewin. Weznê wan gelekî zêde ye. Heke wezn zêde bit, bitir heke tu nivî ev geriya mirovî nêzîkî êk û du dibit. Tabeqet ser êk û du xirxirê diket. Çarya serê wî taban gelekî muhîm e me fehseke heye em bijînê wextê nivistinî nisax em nadorekî tête çêkirin tu dê sehkê egerî bizabit li kirê heke em zanî egerî wî çi ye xwe bête emelî kirin necaheta wî 40 heta 60 sedê ye hem berra nisax muhtac e gelek weznê xwe bîn te xwarê gelek gelek muhîm e heke cigarkêş bit mefrû cigara nekişt. Gelek me muşkile gel vî xirxire heye gelek cara nisaxa em bîn hebkê hesasiyê dixwin. Hebkê hesasiyê pitir rexawa têxne hefka mirovî û difna mirovî. Xirxira mirovî zêdetir lê têt. Tesîrê pitirê diket. Îca tu lazim lê bigerî egerî wî çi. Bes ku am biçîk belaî min û zêde goşt e. Not sedê biçîk. Emrî pênc salî heta 15 sal. Yê mezin la tu lazim lê bigerî sebebê wî çi. Zor baş. Ew didana ne ew ew ma fêr bû wisa hereket didana. Muşkile me gel wî heye gelek tesîra mefsala devî diket. Ev mefsala devî gelekî tên iltîhabata têxte vê. Ji ev jî bû me îşkal bi zivir nenîk me çunku gazinde ji goyê xwe diket. Bijî doktor goyê min gelekî tişt. Goyî dê fehs ke goyî çi bala nîne. Em bijînê êşan detek guhî. Zor baş. Ji ew tosa xwe hinde cara gehte merhelê wekî qulibekî donneber didana nefsê ew mulakeme da didan xwe neşidînit. Yan negehine ê ku doktor çend pisyarekî kurt ji cenabê te bikin bersiva û wisa wergirîn ji cenabê te ew jî em dê pîçek ser belaîna û hewdanawa em bêjîn rawestîn kengî belaîn em bêjîn îltîhab lê çêdibin hewdan lê çêdibîtin û boçî xelkê me hema dihêtin belku cenabê te çêtir me zanît yanî her êkê nesax bû li malê jî dê biştê emelî ken hema dê çêbîte ve emeliyatê çareserî heye. Belê. Îltîhaba gerî, keam û belaîma gelek esbab in. Tu şê dest bike îltîhabata vayrosî pitirin ji hemiya vayrosî. Vayrosî tu şê bişê 70 80 sedê ye. Vayrosî çi ye? Hefkayî tê şit, tahekî xefîf heye 38 e wisa, difnayî tê te xar. Edi bênêjit, çekê koxkê gel heye. Eve bara bêtir em bijîn îltîhabatê di varusî ye. Ew di wisa hewce emeliyata nînin. Me heye îltîhabatê di bakterî. Bakteriye çi? Ew muhtacê emeliyat e. Bo ew jî taban tiştê di xwe hene. Ew eradê tu çi ne? Ta hêt gelek qewî. Yanî ta 39ê derbas bit. Koxik gel nîne. Yanî eradê tu bes di gerî de. Varit wî em bijîn ğudet limfayî gelekê tu were min. Tamam. Heke tu fehs kê dîbînê belemtî tu weremtî ne û tiştê spî li ser hene. Ev iltihabatê di bakterî ne. Ev muhtacê şurubet hebket iltihabatê ne. Çi hebik min çi şurubet iltihabat. Bes ev new'ê bû gerî muhtacê hebket iltihabatê ne. Yedî hemî muhtacîn ne. Ev jî em kengî dibêjin emeliyata. Heker tekrar bit gelek cara yani em bêjinê heker vî salî meselen bite 5-6 cara. Ew par 3-4 cara ev cara 3-4 yani tekrar gelek halata şinî muhtacê emeliyata. Ew gelek muzaafata bo wî çêbin. Meselen xiraca belaîm çêbit wekî edavekî dikefte ser belaîma. Ew tesîra romatîzê biket, romatîzê dilî çêbit, romatîza hema tromatiz bo wî çêbit, tesîra coka diket, tesîra kiliya diket. Em şinî hizira emeliyata dikin. Ew eku hem bînin belaîm zêde heddî mezin in bi heytû dayk û baba dibêjin diktor ev e bi şevê hekû tinivit tifetisit. Em newêrin binvin ber wî, em bine heres li ber wî. Hek mirov fehs ke te dît belaîm zêde heddî mezin in, şinê em hizira emeliyata dikin. Hinde caran ne mesela dibînî ji tesîra tahê wan ser'î bû biçîkî çêbit ew muhtacî emeliyata an gelek xîn jê têt an heke em îştîbahê dikin xwedê neket weremeke tiştekî muhtacî emeliyata. Doktor dayê min berev dîmahîkî ve Zor zor spas bû cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Ezîzî kak Zor zor spas spas bo qeneta spas. Belê bînerên hêja xweş TV vê çendê em geştine dîmahîka xeleka evrûke û bernamê hewe êvara badînan. Hîvî dikim em şevên piçek me xizmeta we yên berêz kiribît. Heta mayîn û xeleka dî ji vî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.